Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM dema we baş bê, di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar em ê pevre li hola Doktor Ehmed Melek in yê pespora di nexweşiyên zaroka de. Em ê îro pevre wê ji me re baxêvê ser nexweşiya zerik. Dem baş doktor. Dem baş. Doktor tu dikarî ji me re behsa nexweşiya zerik bikî? Zerik, bi kurdî em jê re dibêjin zerik û ew xwe bi erebî navê iltîhab kebid a. Taban iltîhabatê kebid 5, 6 new'ê wê hene. Iltîhab kebid A heye, B heye, C heye, D heye, E heye û aniha G jî derketiye. Ev new'ên dî hemî çik jî iltîhabatê kebid piçekî ne baş in yanî nexweşiyê piçekî giran in. Lê iltîhabatê kebid yê A new'ên han behsê dikin yê zerikê ew ji new'ê selîm e ji iltîhabatê kebid. Yanî zarok meselen pê dikevê û di xîlalê heyvekî de teqrîben jê xilas dibe bê meşakil. Halatnê gelekî kêmê kêm hene mumkin e ev bitewirê û meşakilnê meztir bare çêbin. Lê bil adê iltîhababiya zerikê xîlalê heyvekî de zarok sax dibe û bê meşakil. Doktor bes yek çawa zanî yek bi zerikê ketiye zarokek? İltîhab kebid a ew ya zerik em ê kurdî bêjin yanî zerik. Zerik newek nexweşiyê we veyrosî ye. Sebeba wê na veyrosê iltîhab kebid a ye. Ev veyrose henê adeten dineqilê, ew ê behsa çi rengî bela dibe yanî. Dineqilê adeten ji zarokekî heta zarokekî bi rêya dev. Veyros bi rêya dev dineqilê dikevê di inbûb il-hadmî de, di rûviya de yanî û di rûviya de fitrekî dimînê, fitret hedanê heye em jê dibêjin teqrîben du heftiya, du heftî heta sê heftiya û piştî wêna ev zerik dibelişê e'radê xwe çêdike. Taban di wextê di rûviya de piştî fitrekî tê avêtin bi rêya pîsî. Bi rêya pîsî miselan zarok tehdîden bi îtîbar ew îhtîmama welê mezin paqijiyê nîne. Wextê diçin derdikevin ji derve û tên distê xwe didine xwe, laşê xwe bi wê ew distê we ew veyros distê we vedimînê. Wextê distê xwe dikin devê xwe de yan didin kevçî, peşgîr tiştekî dî bi wê rengî dineqilê. Yanî bi rêya pîsî û def dineqilê zaroka ji yekî heta yekî ne bi rêya xwînê wek nexweşiyê diyê îltîhabatê kebid wek bî û sî wana. Ve îltîhaba kebid ê ya selîm ya zerikê yanî neqila wê bi rêya pîsî û dev e. Ve paqijî gelekî muhim e ji bo parastinê û ji bo ev bela nebê. Nexweşiya zerikê sê eradê wê yê reîsî hene, yê sereke hene mo dizanê û ev na zerik e. Yek jê zikê zaroka bil ewilî pêşî têşê, zikê wana têşê û tehdîden alê cihê kezebê yanî alê banî û rastê. Piştî zik êşê medekî di belişê rengê mîza wa dixeyîrê. Rengê mîzê dixeyîrê piçekî zer dibe ewilî zerê zelal, piştre dibe zerê tarî û piştre mumkin e nêzîkî heta çaya zelal jî çêdibe, gelekî tarî çêdibe. Û erada sisêyê ya muhim belişê di merhela sisêyê de teban vija zerik xuya dike, çavê wa zer dibe û laşê wa heta çermê laş tev jî piçekî zer dibe. Teban berî va her sê eradê reîsî zik êş û mîza wana zerê tarî çêdibe û zerik piştre xuya dike ser çerm. Berî wê jî eradê am hinkî çêdibin wek heraret çêdibe, mumkin e zarok vereşê, zik êşeka sivik çêdibe, mumkin e heta welê piçekî laşê wa têşin, çi etraf bin meselen ling bin, dest bin heta pişta wa. Ev aradê amil pişta ev aradê esasî yê dest pê dikin yê nexweşiyê xuya dikin. Weke me gotî carik dî sêne, zik êş û mîz zer dibê zerê tarî çêdibe û zerik di spîka çav de xuya dibe. Baş e doktor gava ewil di îlacê de çi ye? Dermanê wêna zerik ev zerik weke me gotî nexweşîka vîrûsî selîm e ew xwe bi xwe sax dibe. Şeklekî tebîî sax dibe. Dermanê wêna nîne û miro nadê jî. Bes derman miro çi didê dermanê eredî hene. Yanî meselen zerik zarokin hene gelkî vetreşin zêde zêde. Dermanê vereşandinê bidê. Herareta zêde hebe yan êşa zêde di zikte hebe musekinekî didê. Teban hemî musekin jî çênabin tehdîden parasîtamol miro didê. Û ji xeyrî welê ti dermanê wê new'î nîne. Teban dermanê new'î di halatnê weke min ewlî jî got ino halatin hene kêm mumkin e îxtîlatatnê welê gelkî mezin çêbin. Em jê re dibêjin mesela îltîhab kebid saeq. Dikê merhelekî kezebo ku xwe zeîf dibe û feşel tê de çêdibe yanî qusûr kebid çêdibe. Di wê halê de taban divê bikevê di nexweşxaneyê de û di wê dirkê de mualeceka wê ya xas heye. Newek ji globulînata miro didê û mualeca qusûr kebid bi şekilekî nîzamî tê. Doktor parastin bes te paqijî ye wele parastin tiştnê dî hene? Ya muhim niha di vê mesela zerikê de bi îtîbar me got Selîma tu meşakilê wê gelkî îxtîlatatê wê mezin nînin. Mesela parastinê. Parastin du şeqê wê hene. Yek jê du parçe ne. Qismê ewilî ew beşa ewilî mesela paqijî ye. Weke me gotî bi rêya pîsî neqilê dev dikevêt in bo bilhatmî de fitrekî dimînê tê de û bela dibêt laş de û zerikê çêdikê. Fe paqijî gelekî muhim e. Yanî divê zarok meselen nahiya piştî ji tuwaletê derkevin daîmen ehlê wan bielmînin destê xwe bişûn bi avê û sabûnê ye. Ya di duê edewatê şexsî tev yanî her zarokekî bi halê xwe bê, kevçiya bi halê xwe bê, peşgîr bi halê xwe bê, qedehatê di avê vexwin bi halê xwe bê. Ev hemî jî divê bi halê xwe bin zaid heta cihê razanê jî piçkî jev dûr bin. Bi îtîbar bi hev re razin mumkin e ew destê xwe din devê xwe ew rêya luabê dineqilê, rêya pîsî efwen. Fe ew destê xwe dê zaroka dî ewê dî dikê devê xwe de mumkin e bineqilê. Fe paqijî gelekî muhim e. Edewatê şexsî xas bin muhim e gelekî ji bo ne bela nebê. Merhela qismê diduwê beşê diduwê dimînê vêca ev luqahat. Yanî parastina wê ya esasî bi luqahat e. Dema luqah iltihab kebit a yê zerikê heye be cemer vê dirkê niha li deverên kurdî di Sûrî de haliyen nîne û Sûrî tev jî nîne. Bes li baj dewletên piçekî pêşketî ew luqah heye. Li cem e haliyen nîne em jê re dibêjin ev newek ji parastina munfeil bi rêya luqaha ye, fail efwan bi rêya luqaha ye. Û parastineka dî jî heye wextê zarokin hebin halatnê xutûret cema hebe mumkin e zerik me got ti meşakilê nînin. Bes cem hinek zarok mumkin e pê mişkilekî mezin. Wek ev zarokê menaeta we kêm bê, yê mudaf menaîye bin, yê meselan seretanat la semhala bare hebin. Ev henê menaeta we zeîf e, mumkin e zerik cema iltihab kebit saq çêkê û pê herin. Fe di va halatê welê de ji xeyrî loqahan dermanê dî hem jê re bijîn globulînat menaîyê. Ev globulînatê menaî di halatê xas de di va halatê henê de miro dide zaroka ji bo pê nekevin û nebe mişkilekî mezin cema. Baş e doktor, seheta te xweş ser var zanyariya.